Dem baş temaşevanê hêja bernameyê me Serhedê îro jî me berê xwe da gundê Kûvî, navça Qereqoyinê girêdayê bajarê Îdirê. De werin em tev bigerin bonin. Navê te? Ayşe. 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 Ayşe xan. Gelo navê karê te çi ye? Tu îro çi dikî? Wek şewata me tune were em xwe re îro dar hûr dikin. Kermê me tune em xwe re dara hûr dikin. Ev dara we ku anîne? Me çolê aniye. Hûn çolê erdê xwe de diçin. Ev darê çi ye? Darê êmîş a? Darê gezê ye. Gezê ye. We zû da çûye top ke îro hûn çûn we hanî? Me zû vaniye. Îsal çend sal e me haniye xwe re bin vir de bin qişa de me îsal kermê me tune em xwe re hûr dikin. Şewata me tune em dişewtînin. Lê hewa Îdirê xweş e ha. Nika me meha çile lê belê hewa jî pir xweş e ha. Pir. Hewa Îdirê xweş e. Zaf rind e. Ez hez dikim hinek tu min re behsa xwe bikî. Gelo emrê te çend sal e, çend zarokê te hene? Tu an kal bavê xwe de ya vî gundî an paşê hatî hinekî behsa xwe bike. Ez ya Aralix Eretanê me. Ez 40 salî me. Vira Babacan Kuyê, Babacan Kuyê Evlî me. Çar hew zarê me heye, sê gede qîzeke me heye. Hûn vî gundî re dojin gundê Kovî çi? Kurmancî gundê Qûviyê dêjin. Erê Qûvî. Tirkî jî Babacan Köyü dêjin. Erê. Te got çend zarekê me hene? Çar zarê me heye, sê hew kur e, qîzek e. Sê kurekî te hene, qîzik he. Ew qîzik şirîn e ne wisa? Erê aynen wisa ne. Wisa ne wele. Lê ez hez dikim îro na îro besa îro bike. Tu îro nav cihê xwe rawî te çi kir? Xêncî vî şixulî şixulê te hêw. Şixulê min min ez çar roj me min sox vê xistiye ez çûme min dewarê xwe nihêriye ez hatime min taştê hazir kiriye me taştê xwariye me xwevîtiye derve em hêj dervane. Hêj dervane. Hewa ji ber ku hewa jî xweş a mêrê hez nake re dikeve. Erê erê eynî sa. Ê naskirina te ez pir kêfxweş bûm. Mala te ava xatirê te. Ser çavê min ser serê min ser çava re bînî. Lê bi bîra kir tiştekî te bipirse. Dibêjim van dêra dengbêjek he. Gelo ew dengbêj mala wî kî dêrê ye? Bavê Mixtêr e. Erê. A. Wele navê wî nizanim lê belê ez digerim dengbêj. Em ji xwe re du şopa dengbêjekî ketine. Dibêje navê dengbêj Mehmûd e. Em hinek val derin em bijin Mehmûd gelo ku ye. Halo merhaba. Merhaba. He? He? Ha. Hema te em ça dîtin. Ew hate hişê te gelo. Lê lê lê. Ez ez lê lê ez karim kurmancî kilama karim. Halo her bijî em boyna kulama em vêsta du şopa te ne em dojin me mala te digeriya vêsta. Lê geriyan. Lê. Bêjim kilamekî. Bes e. Ez hez dikim ama tu werî vê derê. Sandalî kê û gelo? Sandalî bîne xijin Tamam tamam. Kerema xwe em derbasî awê derê bin. Sêrî de xalo min re navê xwe bêje navê te. Navê Mehmûd e. Xalê Mehmûd. Belê. Emrê te çend sal ye? Emrê min 86 sal ye. 86 sal. Belê. Kal bavê te ji vî gundî de hatine rûyê de. Ewa gunda gundê kar bavê min e. Lê ev gunda navekî wê ya ecêb heye. Babacan eskî Na Qovî. Çima gotine Qovî gelo? Navê berê Qovî û nika navê zirne Babacan köyü. Lê xalo ez wê nate bipirsim. Ez te re tiştek din ê bipirsim. Dibêjin eva gunda nav xwe de Goranî xeber dide. Tiştekî sa heye? Tabii ji zimanê me ayrî ye. Şêx Bizin. Şêx Bizin. Hûn Şêx Bizinî ne? Em ji Kerkûkê hatine. Kerkûk de germayîx. Şimdi akrabalarımız Kerkûk. Kurmancı mı re baxve? Tu kurmancı nizanî? Er er. Em ji Kerkûkê hatine. Em ji Kerkûkê hatine. Me akrabê me li Diyarbekirê hene. Ya li Urfayê hene. Akrabê me Şêx Bizin wan dere jî hene ne? Ew ji Diyarbekirê 26 gundê me heye. Anqerê Heymene gundê Şêx Bizîn exrebê me nin. Heymene Erdîşkê gundê me mervê me hene. Qîzê min tê de ne, xwişkê min tê de ne, xalê min tê de ne Erdîşê de, Erdîşê xwe de ne. Lê xalo, Şêx Bizinî zêdayî goranî xeber didin, han soranî çi çi to bîj? Ê wellahî zimanê me ew ziman e, ew zimanê torelî lê lê korelî ye. Tu gişkî zanî? Ez zanim lê şêx te re xeber didim. Xweşkê bûyre. Xweşkê bûyre. No xwe yan xwişkê werî vira. Werê vira. Mesela navê çi ye dêm Elî. Elî werê vira. Em herin. Em boçîn, boçîn. Boçîn yanî boçî em herin. Tabii. Ta em zimanê me a terk bûne. Lê gunda hemû Şêx Bizinî ye. Ê na. Na çepkê ji malekî kurmaç tê de hene. Gel Turan in. Gel Turan in. Ew ku hatine vî gundî gel Turan. Wala em ew sikine kalkê min. Ewa gunda gundê kalkê min e. Navê kalkê min Celîl e. Celîlê Memê jê re dibêjin. Celîlê Memê kalkê min e. Ewana çûne Diyarbekirê. Çûn salekî dîsa Diyarbekirê sekin ew gunda terk kirin çûn. Çûne Diyarbekirê. Çûne Diyarbekirê salekî Diyarbekirê man caka köç kirin hatin. Caka hatine Erdîşê. Hatine Erdîşê Erdîşê man Erdîşê qayma girt gundek dana. Gundek dana got burada qalin got burada bisekinin. Erê got bisenin. Cak hatin lîngîrê eva gundê me şênviye. Giha erda mintiqe mayî mintiqe eva gunda mayî mintiqe bû. Lê mayî mintiqe Hesexan eva gundê me mayî mintiqe bû. Cak edinê qayma qanûn kir nekir kalkê min got em her memleketê xwe. Koç kirin hatin. Hat navir hat navir memleketê hatin lênî gundê me şênviye 18 malûn. 18 em 18 malûn. An kalkê vir hat çû ew hesê malê gel tûr gunda xwe. An gundê me nika bûye sed sihî mal. Sed sî malbat tê de hene. Mal vira. Nîvê gundê me çûne Anqerê. Vira köç kirin çûn. Erê. Ezircan exrebê me hene. Qîzê min Ezircanê de hene. Kurapê me mala xezûrê me Ezircanê de he. Esa kulfeta min Ezircanê ye. Ew jî hatine vira. Lê xalo. Belê. Em hinekî nav gund geriyan dibêjin dengekî xaloyî pir xweş heye. Belê. Em hez dikin tu me re kolamekî bêjî. Lê tiştê ji hate hişê min gelo tu notanî kolamê Şêx Bizinya jî zanî? Wellahî bacî. Wala nizanim. Na wella ne. Apê min zanû, apê rehma xwe dêre nizan. Erê ewa kırmızı ya ya ze xanima miriye ne miriye ez ma dengbêj da. Der dengbêj kiriye. Lê gelo tê me re çi bêjî? Ez ê te re kilamekî hem yê qîza bêjim, yê dengbêja bêjim. Nerê bêjim. Ez hez dikim mîkrofona destê xwe bime destê te, gohê me, gohê pêşberê me ji te. Kerema xwe kerem ke. Herê ço bilinde ye lê te navînê lê te navînê ye te navînê. Lê bedewê min got gul sor bûne lê naçerpîne em naçerpîne em naçerpîne. Lê bedewê wezê hewa mî to hewa dilê yê lê te ji ku bîne em lê te ji ku bîne em te ji ku bîne. Lê lê dîne payze pezê gundê we zozonê gundê yê lê me çêrande me çêrande ye me çêrande. Lê bedewê qîzî bûkê taxa we rindûn. Zani zegerê xortê taxa ya lo mehelan de ye mehelan de ye mehelan de. Lê lê dînê min got wê çiqa rindî ye waqa bedewî ye waqa bedewî ye waqa bedewî. Weze destê te nagirim naz me lê koma gundî ye koma gundî ye koma gundî. Wara le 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 le. Le wari le le le. Li lêcanê bara malê me danîne li zozana. Axlo navî dara lê werî lê lê. Li lêcanê min ê bostonekî çandî ji qirran kalan. Alo lo van xeyara lê werî lê lê. Li lêcanê xwe da bira bostonê ji minê şirîlan û parêze ji tavî te heyrokê. Alo derbara lê werî lê lê. Şirîn canê xwezika şemamoka pêşiyê min şirîn lî li xwe me wê tilê pêşiyê malmûlî me wê tûzî tûzî bikira axila te bixwara lê werî lê lê. Ax werî lê werî lê werî lê werî lê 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 şirîn canê. Şirîn canê lê werî lê lê. Şirîn canê bira Xwedê xera bike girî daxa mezin. Ax lal qamî çav. Bira bişewite kosa daxa şewitî mexelê. Axla peskûvya lê werî lê lê. Bira bişewite bazî da şewitî orta her durya. Ax lê werî lê lê Ax lê werî lê lê Bira bişewte tendûreka şewitî cote gomê lo berxim ya lê werî lê lê Werî lê werî lê werî lê werî lê ax bê werî lê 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 ax lê şirîn canê. Ez ê kilama qîza te re bijim can. Erê dere çîtê dere kowe. Lêre dînê min got dere çîtê dere kowe. Êlê bedewê min got tu me gere êlê owe. Ez ê di ser te de heram bikim lê zewac tobe. Nûro kuro kede tu wê rê de diçî xema neke. Te tu were cixarekî bikişîne bira xema dilê bêlakê min belawe. Ha wer were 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 dîlber were. Ha li şerî sera zere li piştê xas kembere. Gelek gundî heval û guna kewne dîlbera min ê jin pirs dikin bi zirê zeriyê lo beranbere. Saet xweş. Canê te xweş be, min te xatirê xweşa xwe re got. Dengê te dilê be. Dengê we ji dinê we ser serê min ser serê min re. Belê temaşevanê hêja. Lê em bin berfa Qersê sor serma Qersê revîn ez xwe vê saet me Îdirê. Lê dibêjin Îdir germ e, Îdir germ nîne, zaf germ e. Kerem ke derbas be. Derbas be. Xatî merheba ji te re navê te xêr? Navê min Xatûn. Xatiya Xatûn. Ba navekî te çi xweşik e. Xatiya Xatûn. Ez nika hatime nav gundê we. Ez hez dikim xatiya min e Xatûn hinekî derê Tirkiyê xwe veke. Derê Tirkiyê min çi hatiş te welatê tu ne. Hema vala tu. Erê dûrikê min vala tişta tê. Gelo çima? Qeda aqlê min tune aqa zar min haniye aqa min şixul kiriye. Erê we. Li vî gundî de hatî dunê. Erê. Hema qîza vî gundî. Erê qîza vî gundî me bûka apê xwe me. Emrê te çend sal e? Emrê min 52 sal 53 sal e. Çi ye 52 53 ciwan ya? Em şixul kirine me kar kiriye me qirş keşandiye me erê me bolis Zaf xewitî. Erê zaf xewitî me ale. Erê wele. Zarê te gi batene gi dora te ne ku ne. Zarê min gi çûne ale. Çûne ku gelo? Xwe re çile xewatê diçine îş dikin xwe re. Erê zaf. Hema tu têna malda? Ez mêrê min e. He, xalo ku yê îro? Xalo î çûye nav pêz. Çûye nav pêz. Tu anha diçî kî derê min tu serê girtî? Nikayê ca min çû qîza xwe derbas kir, qîza min ê biçûye îdirê û ez ê şerme mala xwe. Erê wele. Tu xalo navbera te xalo ça ne gelo? Baş e wele baş e, erê wele baş e. Xalo baş e. Erê baş e. Ew pev naçin carna? Tev diçin, pev diçin lê naçin he. Em şer dikin. Kî zora kê diwe? Wele ew jî zora min na, ez jî zora wî nam de zarê me gi çûne em carna şer dikin, carna hev his dikin. Erê. Lê xalo te bîş tu hinekî bezemî jineke laqirtîcî dibî ha. Na wele ez laqirtîcî nînim wele. Ey qurbana te. De xatirê te. Serçava. Xwedê şî Çima te çima da dest? Min got sey bêne min. Ya seyvî guçkî gund ça fena? Lê isa fena ne o bigêjne te yê te bixwe. Wele hundirê min jî qetiya. Ez ha nikarim rê adimê. La em xwe jî wele o tirsa sa qîza min newî min hat wî derbas kir. Wele. Ez jî pir tirsiyam. De riya te vekirî wê xatirê te naskirina dest. Wele îro em binê berfa Qersê em revîn hatine îdira rengîn lê belê tav e. Isa hewa germ em hatine gundê kovî em kî derê dizvirin mirovek pêş me dertê em helê nikarin herine malbata ber ku soqaqa tiji mirovin. Giş kewa xaşa xwe derketine derva. Merheba xalo ji te re. He, tu turva titî. Noşî can. Allah razı olsun. Sağ gibi başî. Başim. Navê te? Navê min Zar e. Xalê Zar. Gelo tu ku tê? Ez xelqê Babacanê me. Ez lê gundiya îkamet dikim. Ha diçî ku dimeşî me tu tu. Zehwa ketim ez ber dêrî bûm ez zehwa ketim min got ji misafir ne her me zehmana. Ez babacan kê de birincî ezayê gundim zaten. Me êşka xalo re jî xeber da ew jî bavê Mixtêr û me re kulam gotin. Erê bavê Mixtêr zaten dengbêj e da. Ez me re kulam vê pir baş gotin. Ez hez dikim hinekî tu behsa emrê xwe bikî gelo ev gundekî çan e cînartî vî gundî de heye roja şîna de şaye de alîkariya ev di dikin gelo. Xwedî eva gunda gundê Şêxbizîn ya jê re dibêjin. Kal bavê me Şêxbizîn eva gunda. Gundê me ser 30 mal e. Vî gundî paştir vî derê Şêxbizîn ya başqe tune. Ya lê Anqerê heyî me Şêxbizînê me hene. Gundê me wira tek e. Gundê der dor cînarê me gi terk in zaten. Gundê me tek aîlek e zaten. Sixintiya gund zaten tune ne. Çar malê gel turî. Erê weke şeş. Ez hîn bûm. Erê şeş heft malê gel turî. Ew jî da bûne Şêxbizîn. Zû dihatine Simgê lê ew jî bûne Şêxbizîn. Zû dihatine zaten. Wekî dinê sixintiya gundê me tune. Gundê me zangê hewra rade rûdinê sixintiya gund tune ne. Xwe gelo zimanê Şêxbizîniya zanî ji zimanê Goranî Soranî tê bêj tevevdû ye. Em yanî zanin ez xwe zanim em em xeber nadin ez fehm jî dikim em xeber nadin. Gundî gelek xeber didin. Nav xwe da xwe xeber didin. Nav xwe da xeber didin. Niha tu misafir ya tê vê derê ez alî camî re xeber tu belkî jê nizanî. Lê daetê xwe û notanî hûn daetê xwe notanî Şêxbizîniya dikî an notanî Kurdê vira dikin? Na Xwedê da Şêxbizîniya erê carna kesekî xerîb cihê me tune em xwe de orta xwe de tiştekî dibêjin. Aca kes tune em xwe re da eyne qaydê we xeber din eynê kurman. Xwe re dizîka we xeber din navbêre de. Dizîka me tu mêvanî hatiye em ê tiştekî bêjin. Em tu em misal bêjin belkî tu jê fehm nekî. Em na xeber tu fehm nakî. Em ê mesela qaydê Şêxbizîniya xeber din. Aca wekî tu neyê em normal de xeber din eyne qaydê. Daetê xwe qaydê Şêxbizîniya çêdikin Daetê we notanê Şêxbizîniya dikin an notanê Kurdê vira? Xwedê berê qaydê Şêxbizîniya me dikin û eyne Kurdê vira çi em eyne qaydê Kurda dikin. Erê. Lê wê çaxê daha baş û çend roj daet digirtin we? Xwedê wê çaxê def zirne tişta tu ne ew em bijîn me çû bûk hilda danî siyar dikin me xelî davî dest ser serê bûkî destmalek me danî wê derê em bêjin texsî mexsî kamera mamera tu ne ew me hest danîn bûkê hestê siyar dikir xwedê milet da pey dikişiya dihatin ha. Çalgiye, eyda piya ve dihatin ha çalgiye, defe, dawete, orkestrane, na her tişt ha ev ye. Yekê naskirina te ez pir kêfxweş bûm. Mala te ava xatirê te. Mel bavê te serçem kerem gule mal çay gime. Spas mala te ava karê me gere biqede. Xatirê te. Merhaba. Navê min Şayîzer. Şayîzer Xan. Ha em ji xweşiya te dikin. Gelo tu çi dikî? Tu ku de diçûyê? Wele ez ê her me mala birê xwe. Herî çi? Wele îşeke min heye ez ê min re herî wele. Şixulekî ha veşart ya? Na na şixulekî xêrê ye wele. Nexweş ez em sergilî xwe. Derbasî ye. Lê ez dinîrim van dere pir deq tun in. Kere min xulekî valî bizvire. Bo ber ku em ha bizvirin tav bide rûyê me. Ber ku deqa ser çenga te bira bê xanî. Gelo ev deqa te çi çi? Wele va deqa zortî jinikek çê dikir. Ema min jî meraq kir min re çêkir got dika min re naçe gune ye dêce. Gune nîne. Wele da gune gune de ew xwedê xwe nede çêkî gune. Şîrê dayêkê ve. Şîrê ve şîrê dayê hinek jî hîsa fenerê ve derziyê ve. Derziyê ve. Erê. Gelo tu çend salî te ew deqa çê? Wele çend salî bûm ez heft heşt ne salî hew. Erê wele ne salî. Tu isa piçûkî te ca neyişiya wê çayê? Na ez çûçûk me çûme avê bê mene kerava çûme avê jinik jî got tu min re Barek ava kerî min re bîne verê ser xal çêkir. Min jî meraq kir zar rûnda. Ez şabûm got dev nar çêke. Çêkiriye jî nika jî. Ew jinka ya vî gundî û gelo? Ya vî gundî herî wele. Helê rûyê dunê ye jinik. Rûyê dunê genc e helo. Wele 50 60 salî heye. Helê çêdike wan deqa? Wele çêdike herî. Çêdike erê çêdike ama newîre. Tirsa mêrê xwe newîre. Berê ana hinekî ho ew in. Mij çêkir mij ew jî deqin. Mij ser destê xwe çêkir. Erê wele de bira silametî bê bela we. Hûn yê kê derîne ser çavan. Em jî yê van der doran e. Em îro ji hatine gundê we bay ku ber ku bernameyekî bikişînin. Me ji tu rê de dê gelo em birin. Rehmet dê bavê te sağ ol. Emrê te dirêj be. De oxira te oxirê xêrê we emrê. Xweş we lê bîne înşallah. Xalo merheba navê te. Merheba navê Mehmet Cengiz Babacan köyê me. Xalê Mehmet. Bênî. Spas serçavê te ser gula. Xalo lê em hatin nav vî gundê em ha nêzî nêzî mizgeftê hatin me nêrî ser van dîrega gul leqleq in. Ev leqleqana hinekî çîrokan me re bêje. Memleketê me germ e naçe berî îso jî hewa xweş derbas dibe xwişka min vira mane. Sala ki sar we berf e tîpî we diçine beriyê. Namîne îsal hewa xweş e vira mane. A Xwedê sono wî xêr ke. Lê ev leqleq çend sal e vî gundî done mêvan? Ev gundo hema bûye newye leqleq tê de hene. Berê de hene. Berê de hene germ e memleketê me germ e eyn nûra Diyarbekir. Qe binê zivistan e du me qe berf şidî heye. Lê ev zarê vî gundî jî gih hîn bûne kes kevir mevir navêje leqleqan ne? Na na gune ne yek bavêje wan û yaşamış ne wan evana hewanekî bê bê ew ke. Bê zarî bê ziman ha te saet xweş were. Gere merî destê xwe. Destê xwe nedê evana leylek in. Merî ge yuva çêkine ser daro her derî ge yuva ne. Evana kes wana naxe efendim. Kes destê xwe nade belê. Hîn bûne belê hîn bûne evana jî eyn milo mirîşkê malê. Lê ev leqleqana hûn nana ve wan jî dinê gelo? Na vacî ev leqleqana xwe xwe diçi dûnin baraca ekserî mesiya dixwin balix. Aha diçin digerin riskê wan Xwedê da wana birçî namîne xwişka min. Lê ez dixwazim te jî nas kim kê navê te? Navê min Musa, Musa Şadan, Babacan köyê, kurê Mihê me. Her kes navê bavê xwe doje, qet kes navê diya xwe naweje. Navê diya min Sultan e, navê diya min Sultan e. Kurê navê diya xwe bêje. Kerema xanekî bizvire. Navê min Musa ye. Lênekî besa vî gundî bike gelo ev gundekî çan e? Gundê me gundê sedsale ye. Gundê me temelê gundê me yanî heyna Rûs dönemiyê vir de gundê me ye. Gundê Şêxbizinyan e. Tek gundek e. Çevra me gi gundê Eceman in. Em gundekî baş in. Her çevra gij me memnûn e. Gerera gundê me gi heywanciliq e. Pêz hûn zêde xuya. Em pêz xwî dikin û ser çava re bênê. Spas mala te. Hinekî jî besa xwe bike gelo çend zarê te ne, zarê te giba te, dora te ne an. Çend zarê min hene. Du kur sê qîzê min hene. Qîzeke na qîzê min yek hercî min dane mêr, yek daye Afyonê yek jî çûye yabancî ülke, çûye Polonyayê. Erê keçikeke min jî lîsê dixwîne. Herd gedê min jî Duzcê dixebitin, mala xwe birine vira. Ez jî vira kar. Tenê dimînî hema. Erê ez tenê dimînim ez kar barê xwe dikim yanî îşê min heye elhemdullah. Ez jî ser wana vira mucadele. Pezê te hene an? Pezê min jî heye, dewarê min jî heye. Çend pezê te hene? 50 pezê heye me, çar pênc heb jî dewarê min heye. Ê bes in, gunda de têre te. Ha çok şükür. Lê îsal wê berf tune, ber wê hinekî xweza zîha av jî tune. Tê bêjî ku biharê hinekî qetlixayê çêbe. Bar ke yê qetlixayê derbas be. Eva mermeketê me jî mermeketê yanî dê me. Mesela Qers, Axrî ewa derane em bêjin zozan in. Îster îstemez yê çê bibe eva dera eva mermeketa Îdirê de av tune be şilî tune eva sala maxdûr diçe. Gi bi pere pera bayê av din ava baraca de bikişînin bin erdê de bikişînin zerar e welhasil. Lê miletê Diyarbekirê carna ez hat dibûnim ser riya wan dera dibêjin me îska xwe par jî veşartiye. Ber ku ciyê Serhedê îsal ziha ka we tune bê gişkî birfoşin. Wela ew temam benda me ne zanî. Ka ka wana temamî tê Îdirê tê Qersê tê vira yanî rast dibêjin. Wela xwe ka xwe sadane ser evde baliya baliya hîviya. Erê wela ew ka wana özelîle tê vira boy Xwedê satînin tênî dine vira. Ka wana vira pere dike, wira qe pere nake. Tona wî nadine sê milyona, sê milyara yanî daha doğrusu. Wira jî qe tişt nake yanî. Eh. Naskirina we her duka jî ez pir kêfxweş bûm. Mala we ava. Kêfxweş bûm, teşekkür dikim û ser çavê re bênî. Çavê me re bênî. Ser Spas. Mala we ava. Me çay vexwar. Xatirê we. Merne malê çaykî min bixwin paşê herin ser çavê me re bênî. Spas. Mala we ava. Me xwar. Çavê me re bênî. Hacî merhaba ji te re navê te? Fatma. Fatme. Min dûr va dît te dest pê kiriye tu karekî dikî gelo ev kara çi ye tu dikî? Wele min çi ye me çûye ek kiriye me top kiriye û min sa heyvî sa pês. Û me hûr kiriye me mê kuta va lê xistiye zara em hûr dikin. Merivê mala min ve em digirin sa. Te çi çax top kirine? Çi wext? Vê payîzê. Er. Heta niha veşartiye. Erê me kiriye torba xîn fikiriye da ser hev. Belku ziha bûye te sa kirine. Erê ziha belê. Gere temam ziha bûye. Paşê te got ez mîrkut va dikim. Erê mîrkut va dara va mesela dikutin em hûr. Torba de dikutin an der? Torba de na. Torba de dikutin û em hûr dikin me deh donzdeh torbe îro vekirin. Hema pey kutandinê merî destê xwe va ha destê xwe didê ki vedwe ne? Hemen vedwe. Hemen vedwe. Yani zehmetê wî tune ne. Te got ez ê vêya me kê bi me têriş? Ez me heyon me pês. Tev kayê dikin han hûn hema. Nan em tev kayê dikin, tev ciyê dikin. Em didine pês. Peki. Memleketê we tune ne? Garis cem e pir tune. Lê lê tabî vira avî ye, avayê bol e, ekinê bol e, wele ekinê me bol e, bol diçînin min ha me belkî bîstî dol me coka kiriye genim em ê biharê têxine me ke. Sira ku ev şil in, tu girara wan jî çêdikî gelo? Girara wan jî çêdikin, em dixine der dondirciyê jî zivistanê dikelînin jî. Aka nom he tenem bida te te xwe re bibira bikelanda. Kêrî her tiştî jî tê. Ez hez dikim hinek xalo jî nas bikim. Xalo navê te xêr? Navê min Mihemed. Xalê Mihemed. Gelo vî garisî, ev garisê ku tu ha za dikî, bir kutva dikutî veserî. Tu ku hîn bûyî? Çend sal e tu vî karî da mijûlî? Eva çend sal e em vê garisî direşînin, em yetiştirmîş dikin, em nav erdê de difiroşin makîne tê ya lê Diyarbekirê, Urfayê tê hildide, eva eva denî eva davêje misir duin em difiroşin. Faqat îsal Misir ketû erdê neçinî yanî nîvî çinî nîvî erdê de ma. Ma. Aja me jî sewa pêz hanî me lê nêrî pezê me ca pez ki bol dixwe pez pê dikeve. Em mesela pezek Xeş dikeve. Na na pezek du pez jî me ser jê kir. Duwerimin çi? Duwerimin. Duwerimin wexta duwerimin em digirin asît didinî. Em digirin kole didinî. Aha didinî asît masît didinî wê çaxê mîde dide xewatê îşkembe dide xewatê pak dibe. Îca me lê nihêr yê sa bol heywanê me zaye to a me ahanî top kir. Tavî me çiqa top kir dîsa ma. A me top kir îca em niha viya vedikin em digirin didine didine aş. Em aş dixine ar a em îca tevî cê dikin tevî kayê didine pêz. Hûn jî xêr hatin. Spas mala te ava. Sağ ol Allah razı olsun. Ava xanima min e. Ava torinê min e. Ava jî kurê min e. 6000 min henin. Sisê keçik, sisê gede. Wala keçik me dane mêr ew çûne. Aha çûne mala xwe gede jî yek çûye Tekirdağê torin morinê min va çûne Tekirdağê. Wala bêkarekî min heye ew Yunanka jî dike. Memleketê me isa memleketê me yê ra Misir yani her tişê tiştin mişte ava darê qeysiye pêşa mala min. Qeysî jî vî gundî têne ne? Süper qeysiyê me jî. Gelekî pirsî xelkê û vira çiyê xwe ye qeysî darê êmîş me ceribandinê nehatine got. Na binê ava ew qeysiyê me en az 30 sal emrê wî ye. 30 sal emrê wî ye. Yek tenê te çend hew. Me rakir saw pêz rakir me vira heyat gikir û qeysî. Îca Çêkiran. Darê êmîş û zaten memleketê me sa em bira dixine bostan ew yêra wan nava em dixine bostan havînê dixine bostan zivistanê saw pêz yêra wî dûz dikin. Ez dixwazim tişkî dîsa xatî tu jî ya vî gundî. Na. Kî derê hatî? Xuriyê me girî daxê. Ya girî daxê. Te xalo hevdu ça nas kir? Qeder wele qeder. Tu revî xalo? Na wele ne revî min xwast. Min ew Xwedê xwast. Ça hevdu we dît? Wele miletê hev in, kurapê hev in. Yani ewna em ora girî daxê win, ewna ji vê derê win. Dihatine yaylê me zozana. A wê derê min de dipirsin. Û em talan bûn, bavî hate mala me. Û bavî hate mala me, qeder jî Xwedê Îranê malê me bir. Pezê me bir. Yani 1600 pezê wan temiz kir qe îdare nema. Wê çaxê geh hildan birin. Ewana tabii o girî daxê nav kewşitwer wê derê win. Anca pezê wan bir em çûne wê derê em axrabê ev in tabii. Em çûne wê derê yazim qeder jî bû. Boy derbasî we bêjin. Me hev xwast. Me hev begem kir hev xwast. Dilê te hew lê belê. Ça dilê ça dilê min te nebû. Lê. Lê daweta te tê hişê te digel û daweta we ça bû? Wele daweta me rind bû. Erê. Dev zirne hew çi hew çi. Na berî çû ber rehma Xwedê dev zirne te nebû. Erê te nebû dev zirne te nebû. Lê rind bû. Erê daweta me rind bû. Wele min xwe re cîkî ça baş dît. Qe ez hez nakim vir rabina. Mêvanê me qurban. Spas mala we ava. Qurban bûne mêvanê me nan çêke min tev. Spas. Me nanê xwe ji xariye ça xwe ji we xariye. Tev ser çava re bê ser. Sera ser ser. Ev neviyê te ye? Hey ça baş e. Kuro. Qet tu neviyê xwe re lorika dojî gelo. Ku tu xewra dikî Zanim. Wele o ev mervê mala min dengbêj ez Ba. Te çima sêrî de nêgo? Na na dengbêjîna me. Na wele dengbêj me em bîşt. Şematiyeke kurt me re bêjî. Lêya me te ne. Dengbêj. Hema çi dibêje? Na wele bîra. Hema yeke piçûk a yeke çûçik boy neviyê xwe mut me her dika. Neviyê min ka bide min. Neviyê bide yekayê me re çi bêje? Wele min wextek wextek min kilama daweta digot. Cem wê çaxê def tune bû. Defte evan nak û kesira û kesira tune. Me kilam digot dilîstin. Yekî digot yekî vedigera. Er ha. Aha. Tu dikarî boy me boy pêşberê me neviyê xwe re kulameke daweta jî bêjî. Maralo hey maralo maralo besaralo hey saralo saralo Maralo deri deri bekayev saralo deri deri bekayev Maralo zeryameti da paldayev saralo zeryameti da paldayev. Maralo hey maralo maralo be saralo hey saralo saralo Bes ez êdem dirêj nekin. Leyli leyli leyla e leyla e leyla e leyli leyli leyla e Devrana dünya e Sozine mayel dünya e Leyla e Leyla e Sozine mayel dünya e Devrana dünya e Xengi ve soze hediya e Leyla e Leyla e Xengi ve soze hediya e Devrana dünya e Ha derbu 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 Leyla e Leyla e Ha derbu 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 Devrana dünya e Da e Leyla men serbu Leyla e Leyla e Da e Leyla men serbu Devrana dünya e Ha wala dengim da ben kabi binam. Spas mala te ava. Dengê te dinê be. Sağ olun jî xêr hatin ser çavê min, ser serê min. Mala we ava. Naskirina we her dika jî ez pir kêfxweş bûm. Xatirê we. Xêr hatin. Belê temaşevanê hêja bernameyê me Serhedê îro gundê Kovî navça Qereqoyinê girêdayî bajarê Îdirê vir de qediya. Heta pêşberî ketinê. Bimînin xêr û xweşiyê de. Xatirê we.